گوندê çobana li Efrînê li devera Efrînê ser bajarê Cindrêsê dikeve. Ev gund li Rojava û bakurê Efrînê 7-8 kilometra û li bakurê Cindrêsê yê 3-4 kilometr. Xaniyên gund 6 û 5 xanîne û neşteciyê gund jê 300 ta 400 mirovî hene. Gundî bi xwe karûberê xwe û jiyana xwe li ser darê zeytûna birêve diçin. Gund hemû Kurd bûn. Kêf û xweşî di gund de bû, dîlan û sema di gund de bû wekû dibînin. Lê mixabin gund piştî dagîrkirina Tirkî û kurtêlxurên wê ji opozisyona Sûrî gund em karin bên xerabî û şewat bi serdihat wekû vî agirî dibînin. Gundî anha tenê 5 sedî manê xwediyê wê hemû derketinê êdin mustewtinîn hatine. Gund gelek bijîşk û endezyar û mamosteya tê hebûn. Gelekî binav û deng bû di xwarina çayê de û di nêçîrê de. Lê mixabin tiştê xweş berdewam nake. Wek min got bihêvîne got rojek bê Efrîn hemû veger ji xwediyê xwe re bi aramî û bi aştî. Spas ji we re.